Ser we dom kir. Em ê vegerin axaftina birêz Sekreterê Partiya Pêşverû Abdulhemîd Derwîş ji bo civata dawî Mulheqê Dihokê. Bi rastî axaftina wî na gelekî netilî bû û çima tê di wê civatê de hal? Spas ji bo te û ji bo bûyer û ji bo hazirbûna van hevala. Ê me me got em hazir nabin lê em bi biryara hevala re dê bikaribin bigihên netîcakê baş li îtîfaqê. Û em dibêjin gava ke em li wir digihên hev û tên li vê derê nikaribin tenfîz bikin, Avaya baş alîkariyê nake ke em karibin siheta miletê xwe bistînin. Û bêgumanê ke her kesî jî digot yanî baş e ew tişta ke me îtîfaq ez ana jî dibêjim ew îqtîraha ke hatiye erê kirin heke em lê vegerin me li vir karî biguheta erê ne hewce em herin Kurdistanê û ne hewce em Gerek em herin Kurdistanê em tim xwestina ji wan bixwazin tiştê pêdiviyê miletê me ne em herin tim mişkile bin û ew jî bi rengekî ji renga teamulê bikin hetanî derecakê ê ji me aciz dibin ki êno madam em tim mişkile ne distê wan de rokê em nebûne wek giraniyek di xwestinê xwe de wek Kurd. Ji bo wêna jî ez dibêjim yanî lazimiyek heye ji bo xatirê ke em çawa karibin. Reza miletê xwe bistînin, bi mesûliyet em karibin sîqeta miletê xwe jî bistînin ke em erê karin xwediyê biryarê xwe bin. Eger em ne ew bin, tim Kurdistanê ne hazir e ke bi me re danûstendinê bike ji bo xatirê nakokîk li vir û yek li vir û yek li vir. Em çiqasî di van tiştê xwe diteşînin, biqasî em miletê xwe li cem wî wê qenaetê çêdikin ke em ne li gor mesûliyetê ne. Û heger tevgera siyasî ne li gor mesûliyetê be, ne tiştekî yanî em dikarin bibêjin tiştekî gelekî xerab e dê mesîrê vî miletî jî wê li ku bisekine gava ku wilo be. Ji bo wilo em dibêjin ev tehedîk mezin li pêşiya me ye em karibin qenaeta miletê xwe bi dewra xwe bi edaa xwe em karibin qenaeta mujtemekî ku dixwaze alîkariya xelkê Sûriya bike di nav wan de jî em jî wek Kurd em karibin li gor wê sihetê bin. Ji bo wêna jî pêdivî tey demkar meşakilên xwe bi xwe bi xwe û ez dibêjim eqlê me tê digihê lê heger îrada me bi hev e. Ji bo wilo jî me qetil. Helbet yanî tişta li Qamişlo hûn lev nakin ser hûn çima li Hewlêrê li ser lev dikin? Ez dibêjim em gişt zanin ne hewcî cewaba vî nadin. Em karin li vir li hev bikin, bes em dikarin bêna em ew îqtîrah ne mucîza bû. Li vir nîqaş bû, li vir me îqtîrah kir, bes dîsa jî baş e, a muhim, a muhim em dixwazin zerar bikin. Em em dixwazin, em dixwazin aniha sibe em karibin bi îtîfaqê ser erdê tenfîz bikin. Ew a giring e, ne muşkila ke em karibin wek dibêjî me siyel xwe zêde kirin û me şeş zêde kirin û me kir sed jî. Bes em karin vê îtîfaqê hîs bikin, ew tehediya mezin li pêşiya me ye. Ew biryara we ser emze kirî Mulheqê Dihokê li vir we emze kiribûn, we li hev kiribû li ser, we çû vir emze kir, hûn hatin. Tiştî nih tune. Ez dibêjim ew îqtîrah me li vir kir bes me li hev nekir li vir. Em çûn li wir me li wir li hev kir û baş e saet xweş gelekî baş. Spas saeta te xweş.